Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayy ales-salah. Hayy ales-salah. Hayy alel-felah. Hayy alel-felah. As-salatu hayrun minen-nevm. As-salatu hayrun minen-nevm. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. 18 heyva cotmehê ji sala 2025 e. Banga sibehê li gundê Xelîl e li mizgeftê. Ev mizgefta û dîroka wê ji sala 1902 e. Yani dike nêzîka bîst û çend sal 1922 dike 125 sal tiştekî wilo baş nizanim. Hacî Beşîrê Hacî Ezîzê Delalê ji me re banga sibehê xwend. Allah Teala xêra wî qebûl kê Xwedê jê razî be înşallah. Em ê li gundê Xelîlan e. Ji xwe re li dengê dîka guhdarî bikin. Allah Teala ev dîk wezîfedar kirine. Maşallah. Beriya niha heta bê bi sih salî jî ev niwal ava bû. Xelîla hemû di vê niwalê de bû. Digot tara berojê û tara nizêr. Niha ti xaniyê kevin eserê berê nemane. Hemû bûne kavir, xira bûne, mal di wa de nînin. Tev ava bû, ev niwal serenser. Ha xaniyê me jî digot enca têl û. Al wê de hebû, al dir jî xira bû. Û ji xwe mala kalê min ev jî al vê dê bû binya mizgeftê. Ez al vê dê şanî bikim. Amê Hacî Êgo ji me re banga pîroz xwendî Amê Hacî Beşîr Me dibê 1902 em mizgeft çêbû û ha 902 ha ev tişta zêde jî pê ve û sibê êsîn çêkiriye. Tê bîra te Amê Hacî? No. Dibê 1956. 1956 û sibê êsîn ev lê zêde kiriye. Rehma Xwedê li wabê inşallah. Yusuf Yasîn û sibê êsîn pê ve zêde kiriye. Yani böyle tebeci. Yani ev aslında bir cami ev bu. Camiya kevin ava binê wê bû. Kevin ha ev. Erê. Lê kesî nedîtiye ku yanî. Van kal û pîrê me ixtiyarê me nedîtiye. Beriya mihraba wê heye. Lê. Yani zamanê Xelîl de ye ka. Çi wextî lê ya nizanim. Lê ava li serê ku ava bûye 1902. Ev ava serê ku ava bûyî ev Ramî Hesen yani Dokya Belê. pêşî axayê Xelîla ew bû. Camê wî ava kir û digot pê re zehf mucadele jî kir. Yani Ramê Hesen. A Brahîmê malum e çar bira bûn. Digot Brahîmê Romê, Belê. Hemed Erê Evdê Romê Erê. û Romê Hesen. Erê. Heta got diçû dikete ber dergûşê pîreka de digot herin kevirekî bêrî. Belê. Yani wil qasî mucadele dikir. Belê. Xwedê Teala xêra we tevde qebûl ke Allah Teala ji we razî be inşallah. Oxir be ji te re. Ev wî ava. Ava dikir. Kesî nekir. Belê. Mala Wûsifk. A ev der bû. Kalê min ê Hemê Hop û birayê xwe Mecdîn û Cemîl. Cemîlê Wûsif. Ava niha li vê derê bû. Ev der mala wa bû. Allah Teala rehma xwe li hemû miriyê misilmana bike û yê me jî xwe Teala cêwa bike cennet. Amin. Amin. Ava diye zêde jî Seydayê Mala Sileyman an Mala Ebdilhekîm Seydayê Mala Ebdilhekîm em hicrika wî ye. Li wê dê dersa feqa hat got. Hicrika Seydayê Mala Ebdilhekîm. Ha ev jî xaniyê wa ye. Xaniyê Seydayê Mala Sileyman û Mala Ebdilhekîm. Ev her du birayê hevdû bûn. Xaniyê wan jî Hinek jî aliyek xirab bûye. Em wê jî bidin nîşandan. Hana xaniyê berê xirab bûye. Û ji xwe her tim em dîsa dibêjin divê ku hakimiyet, fermandarî û rêveberî ji Allah Teala tenê re bin. Û me ji taxûta re gotiye la. Ev jî wateya kelîma tewhîdê La îlahe îllallah Muhammedur Resulullah. Ev xaniyê wan in. Sedem Mala Abdulhekîm û Sedem Mala Sileyman.